L'Istanbulê ji bo welatiyên nebîna çalakiyeke duçarxê hate li darxistin. Gelek kesên nebîna û siwarên duçarxê beşdarî vê çalakiya ku ji bo balkişandina hatî li darxistin bûn. Nêzîkî 2000 kes beşdarî çalakiya ku bi dirûjma korbûna esas ceheltiyê hatî li darxistin bûn. Asıl cehalet körlüktür deyip sessiz çığlık. Megot cahiltî korbûne û digel komeleyên duçarxan ji bo welatiyên nebînan çalakiyek guhal darxist. Çalakiya me dê ji 6 dê dest pê bike û li Üsküdarê bi dawî bibe. Em dê bi welatiyên me yên nebîn re li duçarxan swar bibin û rojeke xweş derbas bikin. Arkadaşlarla birlikte 13-14 yıldır yaptığımız geleneksel bir etkinliğimizin Ev 14 salin yekem care çalakiyek wisa têl darxistin û dê 4 rojan bidome. Em dê bi çalakiyên cûr bi cûr balê bikişin ser pirsgirêkên kesên nebînan. Dê çalakiyek xweş be. bu yıl korona hepimizin Welatiyê Diyarbekirê yê bi navê Orhan Cicihan ku beşdarî çalakiyê bibû dibêje, ew her sal beşdariyê vê çalakiyê dibe. Jbûnê hebe ku çavê wan nabîne jbûnê bala însana bikişînin wan ana haya merciwan hebe tedî pirî cara ew tişta nabîne mercê ew jî tişta dibîne aslında tiştek nabînin mer dixwaze ew jî yani parîkî empatî meriv bike bi hevdora vêya jî jbûnê ku balê bikişînin wan İstanbulê wê di köprüye de derbasê karşî bin evê. Di çarçovê çalakiyê de endamên komeleyên duçarxan dê bibin alîkar, da ku welatiyên nebîna bikaribin duçarxê bajon. Welatiyên nebîna bi du çarxên du kesî keyfa siwarbûna duçarxê derxistin.